Berdevke Grupa Mosko Kahira ya li ser rikberiya Sûrî tê nîşankirin, Qedrî Cemîl Ragihandê, gonivîzgeha şandeyê netewên yekbûyî bo Sûriye Stîvan Dîmistora, nameyên vexwendinê ji aliyên danûstandinên Sûrî Sûrî re godê 13 Nîsanê de dest pê bikin dişîne û gote got em bi awayekî fermî hatin vexwendin û em ê 13 mehê li Cinefê amade bin. Qedrî wiha got go Kurd tevî şandeya rikberiya Sûrî ya grupa Mosko Kahira nabin. Şande dê li gorî platformên Mosko Stambûlê û Kahirayê werin saskirin. Derbarê Kurdan hîn tu biryar nehatiye standin lê ew li ser vê yekê dixebitin. Berpirsê di rikberiya Sûrî de helwesta welatên Rojavayî yên pêşniyara Rûsî a tevlîkirina Kurdan di danûstandinan de red kirin. û wek helwesta gunayê qebûlkirin nerxandin û got li aliyekî her kes behsa piştgiriya Kurdan di şerê wan yên dijî Daişê dikin û di nav de Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û li aliyekî din heman alî hebûna Kurdan di danûstandinan de red dikin. Qedrî wiha domand tevî got Kurd roleke mezin di çareserkirina krîzê de dilîzin lê bêyî wan Cinêv bi ser nakeve. Gera dawî ya danûstandinan di 24 Adara Bûrî de bi dawî hat, bêyî got ti pêşketinên rasteqîn bo çareserkirina siyasî were bi dest xistin. Lê niha hêviyên mezin li ser asta duyem ji danûstandinên Cinêfê tê nedanîn got ew krîza got 5 sal didome bi dawî bibe.